Mehmet cotkareki navçeya Maraşi'ye li taxa kadıncıka geriday navçeya pazarcığı. Buralar hep faydan mı? Evet faydan. Fay hattının gittiği yer. Yek jihêlin ertejên bihêzên 7.7 û 7.6'in şeşî Sibatê di nav zeviyên wê yên çandiniyê re derbas bûye. Gitti bilmiyorum ben. Böyle gittiğini bilmiyorum. Yalnız bu hat buradan kırılmış. Derz û çalên kur li ser erdê wî yê çandiniyê çêbûne. Ev jî bûye sedem ku davdana berhemê xwe de rûbrûyî zehmetiyan bibe. Yani burası düşmüş. Şu an bu durduğumuz yer düşmüş. Burası yükselmiş. Ev cihê ku em lê daketiye û ev derjî bilind bûye ji xwe diyar e bi awayekî asayî diva bû ev zevî rast bûye lê niha ev der bilind û ev derjî nizim bûye dema me av ji vê derê berdida wiha diçû lê niha bi ti awayî naçe divê bê rastkirin ji bo ku bi hêsanî bê avdan divê ev alî û aliyê din bêne rastkirin. Vê hêla ertejê hinek zeviyên navçeyê derdora 2 metre bilind û hinek jî derdora 2 metre nizim kirine. Cotkar nikarin ji ber vê rewşê traktör û amêrên dermankirinê jî bibin nav zeviyên xwe. Köyümüzde vallahi işte fay hattının gittiği yer burasıdır. Yani Li gundê me cihê ku hêla erdhejê tê re derbas bû ev dere ji xwe diyar e ka çawa ziyan gihandiye zeviyan li gundê me 4 kesan canên xwe dest dan biraziyên min bûn. Li gundê me ku 65 xanî lê hebûn tenê 12 heta 13 xaniyên kêm ziyan mane yên din jî hemû hilweşiyan rewşa me wiha ye ev rewş bi vê nevê dê bandorê li ser çandiniyê bike em bi giştî li vê derê genin sîr gulberoj silk bîber û bacanan diçînin. Li gorî saziya amaraniya Tirkiye Tuyîkê sû 7.7 milyon donum erd ku dike ji sedî 16 tevahiya erdê çandiniya Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê li wan 11 parêzgehanin ku bi ertejên şeşî Sibatê wêran bûne. Serokayetiya bütçe û stratejiyê ya Serokkomariya Tirkiye dibêje wan ertejan 24.2 milyar lîre zerar gihandiye cotkarên li herêmên ertejê.